Rojnameya Washington Post ya Amerîkî biryara hiştina 400 leşkerên Amerîkî ji aliyê Rêveberiya Serokê Amerîka ve Donald Trump bi şaşitiyeke stratejî li Sûriyê wesif kir. Rojnameyê da zanîn ku piştî ragihandina wê biryarê û piştî fişareke mezin êdî ew biryar hate guhertin û wê ew hejmara leşkerên Amerîkî di navbera her du bingehên Başûr û Bakurê Sûrî de bên dabeşkirin. Hejmarek di bingeha El-Tenif de wê bi cih bibe û beşê din wê li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê were bi cih kirin. Washington Post di lapera xwe de ya destpêkî de dibêje, ew hejmara leşkeran ne diyar e ta çi radeyekî wê bikaribe berjewendiyên Amerîka li Sûriyê biparêze, çi ji bo parastina hevalbendên Amerîka li Sûriyê be û çi ji bo nehiştina vegera DAIŞ'ê û berferehbûna Rûsya û Îranê li Sûriyê be. Ew hejmar her dîsan baştir e ji tuneyê û gaveke erênî ye û şaşêtiya stratejî ya rêveberiya Trump hinekî sivik dike. Rojnameyê eşkere kir ku Trump ragihand ku wê dev ji Sûriyê berde, bê ku rawêjî ji tu kesî bixwaze û çi bihaneyeke bawerhênanê derbarê sedemên biryara xwe de neda û diroşmên vala dubare dike di gotarên xwe de ku wê hêzên Amerîkî vegerîna welêt û êdî bes ji Rojhilata Navîn re dibe polîs. Her li gorî rojnameyê ku Amerîka di karên xwe de li Sûriyê serkeftî bû, berovajê hebûna wan di Iraqê û Efxanistanê de. Rojnameyê da zanîn ku hêzên Amerîkî di heyama karên xwe de li Sûriyê serkeftî bûn û tenê heta vê gavê heft qurbanî dane û cara yekemîn e ku Washington dibe xwediyê pêgeheke rasteqîne di Sûriyê de û alîkar be ku rola wê di pêşeroja Sûrî de hebe. Rojnameyê her wiha nivîsiye, Serbarî vê yekê hemiyê divê Trump bi Tirkî re li hev bike ku navçeyeke aram di navbera Kurd û Tirkan de ava bike. Rojnameyê got jî, Divê Trump kar bike ji bo Brîtanya û Fransa razîkirin bide ji bo belavbûna hêzên dijî terorê li bakurê Sûriyê, nexasim ku her du welatan jî ragihandibû ku Amerîka ji Sûriyê vekişe ew jî wê ji Sûriyê vekişin.